Vara Parxodres podcast'te. سالên lîseyê di kitabên testên zimanê Tirkî da ez carcaran li Rûbaiyên Ömer Xeyyam rast dihatim. Rûbaî kelimeyeka bi Erebî ye, koka wê erbaya mane çar e û şîîrên bi çar xetan raber dike. Wan çarxetên Ömer Xeyyam di wan deman da ku ez hîn nû balix dibûm pir tesîr li min dikirin û ser meseleyên dîn û zanînê ez dibirim ber pirsên min newêribû ez ji kesî bipirsim. Mesela di rûbaiyeka xwe da, di çarxeteka xwe da yanî, Ömer Xeyyam mealen digot heta niha kesî tiştek fehm nekir ji dinyayê. Tu jî serî xapêra me westîne, vexwe ji xwe re şerabê bike kêf û zevk û sefayê. Piraniya rûbaiyên ez di testên zimanê Tirkî da lê rast dihatim, Bedrî Rahmî Eyüboğlu tercüme kiribû. Zimanê wî zêde zelal bû. Salên unîversîteyê min îcar çarxetên Ömer Xeyyam bi kurmancî bi tercümeya Kamran Alî Bedirxan xwandin. Duh di ber meyxanê ra derbas bûm bêhiş û mest û min pîrek serxweş dît misîn bi dest. Min ji pîr re got ma tu ji Xwedê şerm nakî lo. Got kerem ji Xwedê ye, de her şerabê vexalo. Dema min Ömer Xeyyam bi kurmancî dixwand, min pir caran ew bîr dikir û min digot qey ez Kamran Alî Bedirxan dixwînim. Min digot qey ew çarxet çarxetên wî ne. Teorîsyenên tercümeyan heqekî didin vê hîsiyata min. Dibêjin însan di fotoğrafan da dibe yekî din û eserek jî gava tê tercümekirin dibe esereka din. Nola wê gotina meşhûr a Arthur Rimbaud ku digot ez yekî din e. Albert Manguel dibêje ji xandevanên bi Fransîzî dipeyivin wetrê kitabên Dostoyevskî Rûsan, ji xandevanên bi îngilîzî xeber didin wetrê jî kitabên Proustê Fransîzan li refên wan hene. Lê şaşin, ne kitabên wan nivîskaran, kitabên tercümanên wan nivîskaran li refên wan in. Bi vê fikrê Albert Manguel balê dikşîne ser kar û kedên tercümanan ku xandevan pir caran wan nabînin, nahesibînin. Şairê İngiliz Edward Fitzgerald sala 1858 rûbaiyên Ömer Xeyyam tercüme kirine û ji Frasers magazîn re şandine. Salek di ser ra derbas bûye, lê deng ji Frasers magazîn derneketiye. Edward Fitzgerald rabûye bi pereyên xwe kitaba rûbaiyên Ömer Xeyyam derxistiye. Lê kitab nehatiye firotan, ketiye refên kitabên erzan. Dûra hinek şairên dinin li vê kitabê rast hatine ser gotine şahesereke û îtîbar li kitabê qesidiye. Ömer Xeyyam şairê şerqî, şairê sedsala donzdahan. Edward Fitzgerald şairê xerbî, şairê sedsala nozddahan. Îro sedsala 21 ku şor mesele dibe rûbaî bi hevdûra tên bîra xandevanên İngiliz. Bo İngilizan wisa ye. Wek ku şairê wan rûbaiyan şairekî navdirêjî nav Ömer Xeyyam Edward Fitzgerald be. Sala 2022 şevekê li Diyarbekir li mala min a nêzî Cahit Sıtkı Tarancı sokakê min şîîreka Cahit Sıtkı Tarancı şîîreka ez pir jê hez dikim ji orîjinala wê ya bi Tirkî anî ser kurmancî. Çi gava ez kurmancîya wê şîîrê vedikim dixwînim, ez dibêjim qey min ji Tirkî ji Cahit Sıtkı Tarancı tercüme nekiriye. Lê min direkt bixwe bi kurmancî nivîsiye. Ku ne ezim jî ez rind zanim şairekî depresîfî derbederî navdirêjî nav Cahit Sıtkı Tarancı Ömer Faruk Baran ew şîîr çêkiriye. İşev cara pêşî giriyam li ber pencereya min a pejmûrde. Kanî mal û eyal, kanîn zerrûzêç, ka min çi fehm kir ji meyxane û kerxaneya vê heyatê. Her şev wisa sar ya taxa min, ka sepa çi nabînim sirra vê saadetê.